Di Adara 2023 de sîh û çaremîn salvegera koça dawî ya hunermendê Kurd yê navdar Mihemed Şêxo ye. Hunermendê navdar zêdetirî 40 salan ji jiyana xwe di warê hunera Kurdî de tirxandiye û ji ber wê jî rastî îşkenceyê hat. Mihemed Şêxo baş folklor, strana Kurdî a resen bi heme rengê wêna ji ber kiribû û li ser disekinî. Hunermendê nemir di jiyana xwe ya hunerî de li gel gelek hunermendên Kurd weke Mihemed Arif, Rifetê Darî, Hesenê Tofo û wekî din têkildar bû. Mihemed Şêxo bavê Felek bi hunera xwe bû yek ji stûnên bingehîn ên hunera Kurdî ya nûjen. Di salên vê dawiyê de lêkolîner û hunermendên Kurd ên Sûriyê stran û muzîka Mihemed Şêxo bi awayekî akademîk lêkolîn dikin û fêr dikin. Wextê asta me muzîkî baş bû, nas kirin hinek stranên Mihemed Şêxo balkêş in ser asta akademî û berfireh yanî stranên wek wek Şermîna Dil, wek Ez Bûm Ferar, wek 11 Adar evana Kî ji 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 sîstema folklorî derket. Piştî derbasbûna 34 salan ji koça dawî ya hunermend Mihemed Şêxo, guhdar û hezkirin muzîk û folklora Kurdî bi stranên Mihemed Şêxo hê jî şad dibin û nifş bi nifş têne vegotin. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.